Guhdarên delal îro jî em nemirin înşallah em sax bimînin. Em ê hinkî behsa zimanê cenetê û zimanê cehenemê bikin. Xelkê cenetê bi çi zimanî xeber didin û xelkê cehenemê jî bi çi zimanî xeber didin. Beriya viya ez ê hinek tiştê navê kurmancî ji we re bêjim ku ez di xwendina xwe de wexta tê de herim hûn bizanin ewa nava çi ne. Mesela navê Xuda Eze we Cel Allah e. Allah bi kurdî navê Xuda ye. Navê Resûla Pêxembera Qasid e. Navê cehenemê dûzex e. Navê cenetê behişt e. Navê kîtab pirtûk e. Navê şeytan pelîd e. Navê melaîketa fereşte ye. Navê însana mirov in. Navê cinna jî perîn in. Dixwazim ev ye ji we re bêjim û beriya ku em ê dest bi kar û îşê xwe bikin. Gelo însan û mirov wexta ezaba xwe xelas dikin diherin mala ebedî eva ku êdî tê de mirin tune û xew tune, nexweşîn tune, kalbûn, pîrbûn tê de tune, xirecir tê de tune. Gelo ev alema behiştê, cenetê bi çi zimanî xeber didin? Gelo ew mala ku Benzerê wê li cîhanê tune mirov tê de azad in. Ew bi çi xeber didin? Gelo xelk tê de azad in ya na? Belê azad in. Baş e, cînarê te yê rastê yek alman e yek jî çîn e xelkê Çînê ya xelkê Hindê ye. Tu dixwazî herî ba wan di cenetê de. Tu almanî nizanî, hindî jî nizanî û çînî jî nizanî. Tê bi çi zimanê xeber dî? Bi 80 ziman Xelqê cenetê bi 80 zimanê dizanin, ew 80 zimanê ku Xwedayê Teala ji Hezretî Nuh û qewmê wî re diyarî û hediye kir şand, li çiyayê Cûdî peya bûn, 80 kes di gemiyê de bûn, Xwedê 80 ziman da wana, yekî ji yekî fêm nekir, zimanê wan ji hev cuda bûn, Hezretî Nuh bû tercûman nabeyna wan de. Me hîn kir ku di behiştê de 80 ziman heye û tu bi çi zimanî xeber bidî tu azad î û tu 80 zimanî jî dizanî. Û cenet jî heşt derê cenetê hene û heşt qat jî cenet heşt qatê wê jî hene. Hejmara horî ya ku xelk diçin dibên ka horî tê de çin in, çiqas in. Hin divê heftê hin divê se vana derewa dikin. Horî Horiyê cenetê çawa li dinyayê perê kê pir bin kare sê jin çar jina ji xwe ra bîne, emelê kê jî axretê da pir însan be, mirov be, bi edalet be, qencî kir be, zilam be, bi xîret be ser a xak û axa xwe li welatê xwe, ew çax Xwedê jî horiya zêde didê kê. Ha. Baş e. Me hîn kir ku zimanê ehlê cenetê 80 ziman e, her kes bi vî heştêyê dizane, kî bi kî çi kî bi kîjan zimanê jî xeber de, ew ziman azad e. Di cenetê de azadî heye. Kam her ne bala xwe bidine cehenemê, gelo ceheneme tê de azadî heye ya na? Behsa cehenemê ka em werin cihê nexweş, mala bi eziyet, mala bê av û nan, mala bê ba, mala bê hêşînayî û mala neazad navê va cehenem e. Tu tê de azad nîbî. Hejmara Belê. Em hingê behsa dûzexê bikin yanê cehenemê heft qat in û yek derîkî ye. Çima cenet heşt derî ne çima ev yek e? Çunkî zîndan ya jî hebis derê ewil ku merû dikevê kê derîkî tenê di hundir de ode ode û deriyê wê cuda ne. Cehenem jî zîndan e. Tu tê de azad nînî, tu tê de bi kêfa xwe nînî, tu nikarî herî ba derva herî saetkê bigerî werî. Ema cenetê de tu azad î. Lewra zîndan ne derê lewra zîndan derê zîndanê ji yekî tê de dikeve hundir ê tu ya dikeve hundir yekî tenê û hêja ode ode li wê derê hene. Lewra ew mal cihê ezabê ye, cihê îskencê ye, cihê ceza ye, cihê vexwarina kêm û elema mirovan e ji binînê wan têne xwarin. Me got cenet 80 ziman pê xeber didin ka em bala xwe bidinê zimanê cehenemê dûzexê çi ye? Baş bi her du guhê xwe guhdar bin û bi mêjiyê xwe jî tê de tefekur bikin û ji heval û hogirê xwe re jî bişînin û belav bin. Hûn karin bêjin ma çi ji me re lazim e zimanê cehenemê, çi lazim e zimanê cenetê? Ji min re lazim e. Ez gere bêjim. Çunkî zimanê cehenemê en zimanê adiyê pîsê nava mexlûqê dinyayê ew ziman e. Zimanê ku ehlê cehenemê pê xeber didin zebûnî ji wî zimanî pîstirîn ziman li ser rûyê erdê nîne. Ji wî zimanî neqençtir li ser rûyê erdê nîne, xwe yê wî zimanî jî ji wan irqçîtir, ji wan pîstir, ji wan adîtir mexlûq nehatine ser rûyê dinyayê, loma ez behsê dikim û ez ê bêjim. Sirgûn li ku radibe bê. Kîtabek erebî li ba min heye, ez navê wê kîtabê nabêjim, rojek heye bêjim ana di wê kîtabê de dibêje zimanê cehenemê bi tirkî ye, zimanê ehlê dûzexê bi tirkî ye. Bes zimanê cehenemê yek ziman e ew jî zimanê tirkî ye. Lewra ji xeyrî tirkî tu ziman di cehenemê de nîne. Lewra ew mal cihê azadiyê nîne ku tu pê bi her zimanî xeber bidî. Mirov tê de ne azad in. Novetçiyê ber wê derê cehenimê jî 18 mirov in, 18 melayket in, fereşte ne. Ji xeyrî 18 kes tin in. Ew 18 melayket bedena wan ji agir e û bi xwe naşewtin. Xelqê didin şewatê. Ji 18 pêva jî kes nîne. Vê alema dinyayê hemû didin ezabê 18 kes in, kes bi wan nikare. 18 melayket fereşte ne ku vê alema dinyayê hemî didine ezabê, bes 18 heb in çima zimanê cehennemê bi Tirkî ye? Gelo çima? Hûn ê bipirsin. Em ê li hev bigerin. Ez dizanim wê gelek mesaj min re bên, wê gelek telefon bên, wê tehdîd jî bên, wê belkî îskence jî çêbibe, ceza û rev jî çêbibe, belê her ez ê bêjim. Çima zimanê cehennemê bi Tirkî ye? Çima? Çima cennet 18 80 ziman heye, her yek bi zimanê xwe xeber dide, azad in, çima cehennemê de yekî bi tenê ye? Lewra sertirîn, hişktirînê zimana zimanê Tirkî ye. Bilindtirîn ziman zimanê Tirkî ye. Bihêrstirîn ziman zimanê Tirkî ye. Yanê Zimanê Tirkî sert e, bilind e û bi hêrs e. Ezabê van mirovê ku li cehenemê de ne ne besî wan e, bi vî zimanê pîskê, bi vî zimanê kûçik ku bi wan re xeber din wan hêrs dikin, wan dibeecînin, ew ye cezakî hê din e, hê cezakî mezin e. Feqet înkara her zimanî jî kufr e, ez înkar nakim, nabêjim zimanê wan tune. Gere her kes fêm bike. Li gora eql û bawerî û îmana xwe ji min fêm bikin. Şaş û xelet fêm nekin. Û ziman e ne pir fireh e, ne pir qewî ye. Ez mîsalek bêjim, Tirk ji tehl re jî dibêjin acı, ji tûjî re jî dibêjin acı. Ma wisa ye. Ma ne derew e. Ya tehl û tûjî çawa her du jî acî ne? Navê wî tehl e, ê di tûjî ye. Ji kurê birayê xwe re dibêjin yegen û ji kurê xwişka xwe re jî dibêjin yegen. Ma wisa ye, yek birazî ye, yek xwarzî ye. Zimanê Tirkî ne pir dewlemend e, zeîf e. Bala xwe bide hejmara rojê jî heye, hejmara rojê. Duşem, sêşem, çarşem, pêşem evane farisan e. Cuma a ereba ye. Ê pazar a Yunaniya ye. Lehed a yani peki a Türka ma çi? Navê van hefta ê wan çi? Cuma tesî, pazar tesî. Ew tesiyê ku kûneyê va dizeliqînin a wî tenê ye, ew tenê. Zimanê wan tinin, tinin. Ferza serê me bûne bela di vî welatî de mezin bûne. Zimanê wan tinin, hindik e. Bela nîne, fire nîne, kin e. Çira zimanê cehennemê fire û yanî cennetê fire û pir in? Çimkî xweşî tê re. Çima zimanê cehennemê yekî bi tenê ye? Ne lazim e ku şaxa melayket ji cehennemê de ji wan re şaxa jê berdin û tiştê xweş ji wan re bêjin. Çimkî kin e û ne fire ye. Her tiştê re tune ku melayket ezabê her tiştî ji wî miletê ku di nav ezab nava ezab de in ji wan re bêjin. Zimanê herî helîm farisî û kurdî ye. Zimanê herî helîmî farisî û zimanê kurdî ye. Belê. Miletê cehenemê dibêjin ezabê me ne besî me ev zimanê hanê sertir û hêrs ku pê me aciz dikin ew jî ezabek e. Hemî zimana ayetê Xuda ne. Sûre Rom ayeta 22 ya biryara ziman dide Bismillahirrahmanirrahim ve min ayati xelqus semawati vel ardî ve îxtilafu elsinetikum ve elwanikum inne fî zalike le ayatin lil alemin. Sadaqallahul azim. Ji ayetê Xudê ye xulqa erd û asîman û îxtilafa ziman û rengan. Înkara zimana kufr e. Rast e. Ziman ji hev hatine dizîn mesela zimanê kurdî 5 e, şakakî, zazakî, soranî, lor, hewreman, ê turkî jî eynî wisa turkî û ecemî û laz û turkman û çerkez her zimanek 5 hev ji hev hatibin cudakirin ji hev hatibin dizîn dibe 400 ziman. Ziman ji heştêyî pêştir ziman tune tev ji hev hatine dizîn. Her ziman ji hev cuda bûne, bûne mesela bûne ana 400 500. Kesê bawer nake ku zimanê cehenimê bi Tirkî ye bira derxe, bira zimanê cehenimê derxe bi çi zimanî ez ê wî mukafat bikim. Erge bawer nake jî ku zimanê cehenimê bi Tirkî ye bira herin cehenimê mêze kin. Ma nikarin. Madem şêxê wan henin, madem difirin, madem zêde bi bîr û bawer in, madem şaşikê wan mezin û cubê wan bi erdê re çarşû dimeşe, bira herin cehenimê mêze kin ka bi kîjan zimanî ye. Nikarin bi qurbana min bin, ma nikarin herin lê binêrin. Karin, madem karin bira herin. Zimanê kurdî dayika hemî zimana ye. Ewropî zimanê xwe ji Yûnaniya girtine, Yûnaniya jî ji kurdan hildane. Tu ziman wekî zimanê kurdî şîrîn, edebiyatê wî têr û tijî û pir zengîn, nayê gotin hed û hîsabê wî nîne tune. Dinyayê de tu kes bi qasî Melayê Cezerî dîwana çênekiriye, tu şair jî wekî Melayê Cezerî tune, 40 dîwanê wî hebûn, lê çi bikim yek tenê destê me nayê. Welhasil ez karim pir tişta derheqa kurda de bêjim û çêkim, belê xizanî nahêle ez pêş de herim ji min re dibe asteng. Hinek tişt hene bitirsin wexta ez bêjim yan diçim zîndanê yan diçim goristanê yan diçim dervayê welat. Ez îro viya bavêjim têlefonê û derkevim. En ê pêşî ku li hemberê min derkevin û wan ê pir limêj dikin, ê pir îbadet dikin, ê hecî ne, ê sofî û mela ne, pir berê xwe din riya Xwedê wê pêşî li hemberê min ew rabin bêjin em qebûl nakin zimanê cehennemê Tirkiyê. A îro deneme bedawa ez ê derkevim, ê li hemberê min ewan ê derkevin. Kurd li şair û nivîskarê xwe xwedî dernakeve. Herê dibêjin em Kurd in, bi Kurdî xeber nadin. Divên em welatparêz in, me naparêzin. Li eqilmendê xwe, şair û nivîskarê xwe xwedî dernakevin. Şair û dengbêjê wan hemû feqîr û jar in. Nîvê pêxembera ji Îsraîl û ji Kurdan in. Belê hejmara pêxemberê Kurda daha pir in. Çiqa Turk, Turkê ehlê terîqetê hene, çiqa Turkê ku bi terîqeta şêxa ve ne hemû mirîdê Kurdan in. Belê heyf û mixabin pirê Kurda jî casûsê Turkan in. Pif 100% qehra xwe Xwedê li we ke. Ê ku hûn casûsê Tirkan. Xwelî li we be. Xwelî. Yek pêxember ji Tirka tune. Tu kîtab behsê nake. Suhufê Hezretî Îbrahîm bi Kurdî ne, bi zimanê Keldanî ye. Çawa ana jî Keldanî li Diyarbekirê hene. Sûrê Îbrahîm ayeta çara biryara vê mijarê jî dide. Wexta Hezretî Mehdî radibe piştî pêşî fetha Stenbolê dike. Çima naçe Îsraîl, çima naçe Emerîka, çima naçe Rûsya? Ji bo çi? Ji bo çi Stenbolê feteh dike? Stenbol musulman in. Welatê musulmana ye. Ew jî mana wî heye, hûn ji wê fêm nakin qey. Ya îla ez defê xim, ez li binê kundir xim. Eskerê Hezretî Mehdî 80% Kurd in. Di hedîsê de heye, kes nikare înkar bike. Ez hazir im. Ez li hemberê her kesî me. Karin ji min bipirsin, karin bê min re mucadele bikin. Ciyê min diyar e, Bursayê me. Ji pêxembera ji pêxemberê me pirsîn ku elametê qiyametê çi nin? Pêxember tava got ku yek jê herba bi Tirka re ye û fetha Stenbol e. Heta bi Tirka re nê herb kirin qiyamet nayê. Kîtab dibêje me bavê min negotiye, min negotiye kardeş. Hedîsê musulmanan in, hedîsê pêxember in. Pir tişt hene ji ber xiyaneta Kurda nikarim bêjim. Ji ber xiyaneta Kurda nikarim bêjim. Çima nikarim bêjim? Ewel musulmanê Kurd wê li mixin. Lê mizgîn ji we re be. Mizgîn ji we re be pir tişt hene ew ê nû derkevin, roja me hindik maye wê li me bibe rohnayî. Meriv carek tê dinyayê û carek dimire bi xatirê we.